بالوزە ئەمریکی لە نەتەوێنێ ئێگرتینێکی هێڵی ڕژدی کرد و ئیران لە پشتچەندین کێشە و ئالۆزیین ڕۆژهەڵاتە ناوین و جیهانەیە و نمونەیەن بەرچاف دەستێوەردانە ڤاندماهیە یا ئیرانەیە دە وڵاتên هەرێمێدا و پشتەڤانیا کۆمەڵن رادیکال. هەر کەس دەبێت ناڕەحەت بێت ji ئیرانê û pêşketina wê kirî eger berê xwe bidê ka wê çi di Sûriya de kiriye û berê xwe bidê ka çawa alîkariya Hûtiyan dike li Yemenê dêbînî îran pirsgirêk e. Divêt em wan ji Sûriya derxin, divêt em rêkeftinek siyasî bikin bo derxistina Hûtiyan, divêt em vê yekê rawestînin çikû her têt û ew berbilav dibe. Ev e pirsgirêkek mezin e ji cîhanê re. Bi baweriya karbidestên hikûmeta Serok Donald Trump tola û cizakirin givaşa gelek karîger li ser Îranê ew beşeke ji hewlên Amerîka ji bo ragirtina alîkariya diraviya Îranê ji komalên terorîst re. Brian Hook taybetmendê pirsên Îranê bawer dike ku pêkhatê rejîma Îranê sedemê siyasetên Amerîkaya li hember Tehranê. پێکهاتیە شۆڕەشگێری و تۆنتڕەویە ڕژێما ئیرانê و شێوەیە ئەوێ شۆڕەشێ دناو وڵات و دەرڤە بەڵاو دکە و کاژبەرچی حکوومەتە سەرۆک دۆناڵد ترامپ استراتیجیەکان و لە هەمبەروێ پەیڕەو دکە مژارە گرنگە. گرنگە ئەم بزانین کو شۆڕەشە ئیرانê داویترین شۆڕەشە سەر ئەردەیە و ئەو ئایدۆلۆجیە بەری 40 ساڵان ئینای هەر li ser wê aydilojiye dimeşe û destkeftiyên şoreşê armanca here pêşîne li navxwî û derve. Mezna karbidestên Emerîkî giringiyê nadin dawîtirîn ragihandinên Îranê sebaret kakî xwediyê avtanga Hormuz e dikin davê Farsî de û dibêjin Îran qet nikare wî tengavî li pêş bazirganiya nêfneteweyî bigire bi taybet bazirganiya nefta welatên kendavî. Wezîrê Derveyê Emerîkî Mike Pompeo di peyamekî Twitterê da dibêje Îranê desthilat li ser avtanga Hormuz nîne. Berî niha jî Serok Donald Trump û Wezîrê Berevaniye Jim Mattis hişdarî dabûn Îranê ku çavsoriyan li Amerîka neke. Balyoza Emerîkî li netewên êgirtînekî hêlî li konferansê bingehê Berevaniyê ji Demokrasiyetê li Washington got divêt em maytîkirina Îranê di welatên herêmê de ragirîn. İran li pişt pirsgirêka mertalên mirov ye. Berê xwe bide Hûsiyan li Yemenê. Berê xwe bidê ka em çawa reftarê digel Hizbullah û Hemasê digîn. Ka çi li Xezze dibit, çi li Lubnanê dibit. İran li pişt hemûyan e. û her kesek bi Îranê re kar bike, tawanbar e divê mijarê de. Çunku ew dizane hevkarê Îranê ye. Mebesta givaşa Emerîkî li ser Îranê ew e, Îran bi giha wê bawerê ku guhertina reftarê wê devaya pirsgirêkan çareser dike.